Ji ber zêdebûna hejmara pêketiyan bi vîrusa koronayê li Herêma Kurdistanê, odeya operasyonên parêzgeha Hewlêrê biryar da. Qedexeya hatin û çûnê li Hewlêrê û tevaya qeza û navçeyên sînorê parêzgeha Hewlêrê bo dema 5 rojan rakine. Herwiha zêdetir ji 100 kesên din li Herêma Kurdistanê bi koronayê ketin û 6 kesên din jiyana xweş dizdan. Piştî civîna li gel Rêveberiya Tenduristiya Hewlêrê ji bo nirxandina rewşa parêzgehê ji aliyê balabûna vîrusa koronayê ve roja yekşemê êvarê odeya operasyonan a parêzgeha Hewlêrê civiya. Piştî civînê daxuyaniyek belavkir û ragihan. Ji sihê Hezêranê ve heta çarê tîrbiha bê qedexeya hatin û çûnê li nav bajarê Hewlêrê û tevaya qeza û navçeyên parêzgeha Hewlêrê tê ragihandin. Di heman daxuyaniyê de hatiye qedexeya hatin û çûnê her roj ji demjibêr 6 sibihê dest pê dike heta 12 êvarê berdewam dike. Her wiha diwan demjimêrîn ku rojane qedexeya hatin û çûnê heye ji bilî tîmên tenduristiyê hêzên navxwe, hêzên ewlehî, rêxistin û ajansên netewên yekgirtî, ambulans, kompanyên sotemeniyê, fermangehên xizmetguzariyê wek av, elektrîk, şaredarî, bexçe û park û kompanyên paqijkirina bajar hemû hatin û çûnek li tevaya sînorê parêzgeha Hewlêrê qedexeye. Di heman daxuyaniyê de odeya operasyonên parêzgeha Hewlêrê ragihandiye ji bo asankariya bi welatiyan biryar hatiye dayîn ku nanxane, marketên li nav taxan, her wiha dukanên firotina şînkayî û mêwan, dermanxaneyên nobedariyê vekirî bin. Girêdayî pêşhateyên vîrusa koronayê li Herêma Kurdistanê jî Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê amarên nû derbarê pêketiyên vîrusa koronayê û rewşên jiyanê ji destdanê belavkir û ragihand. Li 24 demjimêrên derbasbûyî de 139 rewşên din yên pêketiyên vîrusa koronayê hatine tomarkirin. Her wiha 6 pêketiyên vîrusa koronayê jiyana xweş destdan. Wezareta Tenduristiyê di daxuyaniyekê de ragihand li 24 demjimêrên derbasbûyî de 1421 kes piştgirînên vîrusa koronayê ji we re hatine kirin. Di nav wan de 139 kes li îdareya germiyan, li Hewlêrê, li Slêmaniyê, Helepçe, Duhok piştgirînên wan pozitîv derketine. Her wiha hevdemî wê yekê 41 kesên din ji pêketiyên vîrusa koronayê baş bûne. 6 kesên din jî jiyana xweş destdane. Li gorî amarên Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê heta niha li Herêma Kurdistanê 5672 kes bi vîrusa koronayê ketine. Ji wan 1675 kes baş bûne. 186 kes jî jiyana xweş destdane.